تماشاوانên me xwendevanên kitêbên ku bi destê negirtin yan jî kitêbên ne elektrînîk kitêbên asayî gelekî berbikêmbûnê ve çû. Ber vê yekê di dema dawî de em gelek cara dibînin pêşengihên lê derên cor bi cor têne kirin da ku bikaribin hander yan jî xwendevanên kitêban zêde bikin. Lê bajarê İstanbulê jî pêşengeheke taybet ya kitêban hate vekirin. Hevkarê min Mihemed Sarî lê wê derê amade bû raportek jî vekiriye. Kerem kin. Lavahiya pêşengehan ya bi navê Tuyapê digel fuara pirtûkan pêşengehek mezin an ji fuarek mezin ya hunerên ciwan jî her sal li vir tê vekirin. Di vê fuarê de bi sedan berhemên hunermendên biyanî û yên ji Tirkiyeyê jî cih digirin. Dinyayeke hunerî bi ciwan û bi rengan, bi şêwe û naverok û ezmûnên cuda. Organizatörê pêşengeha Tuyapê Ümit İyem di heqê vê pêşengeha mezin de wiha agahdarî dan Kurdistan TV. 28.sini açtık bu sene. Ev sala 28 ku her sal em li vir pêşengehek bi vê rengî ya hunerî vedikin. Em vê fuara hunerî digel fuara pirtûkan vedikin. Ji ber ku duwarên pir nêzik hevin. Hunerê ciwan û yê edebî peywendiyeke nêzik digel hev heye. Lewma em dixwazin vê peywendiyê di fuarê de jî berdewam bikin. Ji ber vê jî ji gelek nifşên cuda ji temenên cuda cuda kestên li vir li vê pêşengehê digerin temaşe dikin. Hunermendên biyanî jî ji Girekê, ji İtalyayê, ji Almanyayê jî beşdarî bûne. Îsal dê ji Iraqê jî heft grup an jî însiyatîv bihatiyan. Lê ji wî alî ji aliyê Iraqê ji ber hindek formalîteyên fermî yên gumrikê nekarîn derbas bibin û neşiyan bên. Eleqeyeke baş heye gelek xwendevan hene nivîskar hene tên. Em jî bi vê gelek xweşhalin. Me ev pêşengeh wekî sê beşan saz kiriye. Hola heftê bû galerîkarên profesyonel û hunermendê wan e. Li aliyê dî yê holê jî berhemên tematîk hene. Tematîka me ya îsal jî derxistina pêş ya însiyatîfên cuda ne. Ji ber ku pêkhateyek li Tirkiye tuneye ku peywendiyekê digel van însiyatîfên hunerî pêk bîne û bipirse ka ev çi dikin. Pênc însiyatîfên cuda me anîne vir berhemên wan li vir raxistine. Di nav her însiyatîfekê de kêm zêde 5 ta 10 hunermend da heye. Grûbek xelebalig e. Di hola me ya heştê de jî hunermendên serbixwe yên ciwan hene. Bi kurtasî em li vir bi dirêjahiya hefteyekê şahiyek delal ya kulturî û hunerên ciwan pêşkêş dikin. Vê jî em bi awakî xwebexş û bi dilxweşî dikin. Yani biz bu işi zaten severek yapıyoruz. Yek ji wan hunermendên beşdarî li vê fuarê kiriye Cemil Yavuz e. Pêşengeha wî Balame jî kişand. Sergim daha çok şu yanda gördükleriniz dergilerde yaptığım işlerden oluşuyor. Navê pêşengeha min karên transparan e. Pêşengeha min ji van karên ku min bû kuvaran çêkirîne pêktê. Min hemû li vir bi hev re raxistine. Ew wêneyên ku hûn li paş dibînin jî her car dî ji bo van karan bûn. Ew wêneyê bi xakiyê askerî min xwest ez bi wî illüzyonekê çêbikim. Di eslê xwe de ev xakî kamuflaj e. Lê kamuflajê çi ye? Çi dinixîne? Yani kamuflaj li ser miriyan e an jî li ser zindiyan e. Min xwest ez hesteke wiha çêbikim. Wêneyê zer jî hûn dibînin rengê zeytûnê dide. Zeytûn ji remza yekîtî û aştiyê ye. Çepleyên zeytûnê digihîn hev. Dinyayeke yekgirtî çêbûye. Bi vî şêweyê min xwest kêşeyên civakî destnîşan bikim. Pêşengeha min jî di vê çarçûveyê de ye. Lewma min navê wê jî danî transparan. Min transparan hem wekî şêwe û hem jî wekî naverok li hev ragirt. Mijar ev e. Konu öyle. Di
نگرین و پرسپکتیفن جدا ده فوارا هنری دخوازی شاراندنه که ازمونی دروحه همو بشدار و تماشاوانان ده پک بینه. لتگه استتیک، جوانی، زانست، تکنولوژی، چانداگلری شیار ببن. جنو و لسر بهزرن و ببن خدانه ازمونه که چکر. لو ما تگه سرکه یا و فوارا هنری ازمونه. امجی هویا ازمونه که جوان بو همو تماشاوانین کردستان تیوی دکن. محمد سانرو، کردستان تیوی، استانبول.